Salgera Radya Dirbêsiyê pîroz dikin. Ev salek ser derbas dibe û radyo stran tê derdikevin xweş in, ixbar me re lê guhdarî dike ji xwe re xweş e û em hatina we gelekî kêfxweş in ya ehle û sehla ser çavê me. Xwedê her wextê yanî wextê gava ixbar bên me re li ixbara guhdarî dike. Ji nahiya dolara be, ji nahiya seydeliya be, ji nahiya ewê be giştikî wê radyo xweş e û wextê carna serê me re vala be jî wek aneka va em ji xwe re li strana guhdarî dikin. E teb'en radyo xweş e yanî ana jî û berê jî berê jî me lê guhdarî dikir û ana ana teb'en xweştir bi zimanê me yê. Em dixwazin yanî çi wextê gava axbarekî neh hebe tişkî xweş hebe hûn ji me re daxin. Teb'en radyo. Her gavê şegal û em lê guhdarî dikin. Radya dibêjî baş yanî sewta milet digihê mesela mesûla digihê însanê xwedî qerar meşakilnî wan hebin ê mesela îqtisadî bin ê sihî bin mesela ê meşakilnî emnî bin. Dibêjin ev sewta hanê digihê mesûla yanî gerek ew mefrûd bê alicandin meselen ev meşakilê meselen wexta ku muqabelê dikin û dibên ka çi kêmansiyê we heyî ka meselen filan tişt ji wer baş ya na. Ev sewta hanê digihê însanê mesûl lê dinere. Wê mişkilê dialicîne. Ew mefrûd lazim bê alicandin. Belkî meşakil nehene zêdeyê taqeta wan jî nin. Gor îmkaniyetê xwe ew jî lê gudarî dikin ji bo ku wê mişkilê bê alicandin. Wan yanî em ka milet ez ser nabêjim sêr bê wan li benda wexta wê ne ku ji bo ku ji xwe li wê guhdarî bikin û teban istimta dibin. Him meşakila guhdarî dikin him fakihêk tê dijî. Eger meselen ştexaliyek fakî te dî dibê her ştexaliyek fêkîkî wê heye. Eger henekek bê, heger mişkilak bê, alem giş pê dihisin min va mişkilak wilo heye. Mimkin hinekî din reda bivin, mimkin hinkî din ser wê mişkilê vegerin. Ew mimkin ew soz bigê bigê însanî bi destê wan bê ew mişkila hel bikin meselen. Kêmansiya radyo tiştek tune bileks ev sewta hanê xwestka hîn mî din zêdetir bivaya. Xwestka hemî din kewadirê wê çêbivanaya û hemî cî bixetandaya. Gelekî baş e saeta we xweş be û û însanê ê yanî hûn pêr derdikevin jî gerek vê teşekuriya we bike. Ê min radyo Dirbêsiyê guhdarî dikim, ez bernamceyê dinerim. Ekter şî yanî bernam muqabela wê xweş e. E. Wilo sualê besît in yanî. E. Û alî alî xelkê dikin. Yanî gelek ber ev bernamca bernamca Dirbêsiyê FM gelek xweş e.